Noka eki ser Müslümaniyê denkim poş eki ser we denkim. Adî sualê xwe pirs kim ane em Noka di kitabê me de di kitabê kitabê de yazı kirine herin ser Mesîh denkin. Kitabê te de? He? Dibe ke inda jar çêke. Ha û di kitabê we de yazı kirine herin ser Müslümaniyê denkin û filan û filtan û unto û dero bikin. Ne me dibe her tebşîr ke û doxê rast û awotin weke bin Mesîh ane Mesîh ne Xwedê Mesîh Resûl wekî niko wî hilkişî dan dikir Noka Mesîh Resûl ê xwe li me diçerpîne. Heke jî ji kitabê gendil cîkî din lê mîne cîkî din de ez miş kirî wekî em dixwazin wekî em Besê te pê dihesim bes te her fetroke te ve dike te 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 Mesîhî te gî te berdû te tî dînî Müslümaniyê girtî. Bê Tu jê derketî tu jê derketî tu jê derketî heta tu ser de neke. Tu jê derketî heta tu ser de neke. La gil min e wî niko Tu jê derketî heta tu ser de neke. Yaxê bes daxwe wî jêrin hat gu dînî min de honokî honokî ye. Hat ê xwe hewil de min gu na cîkî Tamam ez jê xwe ji te re hewil didim. Ez jê xwe ji te re hewil didim. Bes daxwe ke bes daxwe ke min qut meke. Î binî te denkirine xwe wadih bî hat gu ê min hona hone min gu na ê te cîkî din de hona hone û tu jî hat Xwe şurê me gewre ala tu şurê me gewre tu kitabê te were kitabê te şurê me gewre daxwe ke tu min re be bes daxwe ke. Te hat te gu çi te gu eke xwe berî ku ser îslametiyê denkim eh tu jî hat Hema me ser denkin. Me totiyê xwe ji min re hewil de ê xilas eke ji te re derbas bim bîrin ha tu ke çi Dardî min çi ye? Dardî min atar dardî xwe hewil dim. Dardî min tu jê derketî. Tu xêr ser den dike û tu der dike. Î tu xêr te min re dibe eke ser dînî xwe denkim bi te re. Ê tamam atar derketim ez ji te pirs dikim. Ê min Atar ji te divê re got tiştî te ona sual heye pirs lê kir. tune. Ê te ê Yanî min be ji te re cewab kir û paşê tu dibe xêr e tu serê min den dike. Te te sual pirs kir. Bes kitabê de ku kef tişto gî tune. Na Dibê suret Muhammed reqem 4 veke bixwîn yalla. tam tamam tamam. Oho. Ya Ez mezna dibim tu çi te te tu dibe dibim çi. çine edbim haya gib te edim. Yalla. Ez dibim tiştî hona tune. Xwedê Na negot hay bî edibim haya suret Mesîhî Muhammed honoye reqem Müslüman 4. honoye. La habibi ji axlî xwe ji min re de meke. Min rehet meke bi xwe re. Xelas em ez der didim. Te edbim suret Muhammed reqem 4 veke bixwîne kitabê. Tu ne jam te ez ê li te mînim. Mehmet min re ji atifiya xwe hicûmî min meke em ez der didim te. Doxe te re dibim te sual pirs kir min got honoye ez ji kitabê bi te re honoye. Ne ez ji oxlî xwe honokî ez we dibim. Tamam noka qazî min çiye noka tu Müslüman bî xeyo tu jê derket. Tamam tu bî Mesîhî heqa tu ser de ne. Xelos. û xêr te te jam te dibe sualê me ser îslam û heye tu sualê xwe pirs dike we sualê te cewab dikim jî çî kitabê û tu jam va te min re dibe xêr te ser dînî min dan Tamam tu cewab tu cewabê min o dê min. Tu cewabê min o dê min. No cewabê te min do te ser sualê te min cewabê te do te paşê tu hicûm min dike. ع كل حال مجال بغيري خاطر خلص نقاشي ما بس ساعت خوش. بس mesela نامشه هانوکی te dibe sualê min ser îslama heye. Sualê xwe pirs dike we ji kitabê gende didim gende paşê ne ecban hicûm min dike tu xir ser me den dike. Ev çi ye?